انجمنا نیشتیمانیا کورد درباره تۆپبارانە حکوومەتە تورکیایە ji bajarê Efrînê û gundewarên wê re daxuyaniyek belav kir û têde dibêje. Di 18 meha Diduan 2016 de hêzên Tirkiyeyê bajarê Efrînê û derdora wê li bakurî gundewarên Helebê tۆpbaran kir, ku di encam de şehîd û birîndar ji welatiyên Kurd ketin û ziyanek gihîşt emalên xelkê. Ew tۆpbaran bi behaneya rêgirtin li pêş hêzên Sûriya Dîmokrat beref sînorê wê vebû ya bi hevkariya rejimê û bi alîkariya balafirên Rûsî. Her wiha teqîna Enqera bihaneke din bû ji bo Tirkiye bi zimanekî tund gefê li Kurdan bixe bi derbaskirineke bijayî leşkerî di nava deverên Kurdî yên sînorî de, tişta ku wê deverên Kurdî bike hola şer û milmilaneyê. Encumena Niştîmaniya Kurd bi tundî tۆpbarana bajarê Efrînê û gundewarên wê şermezar dike û daxwazê ji hikûmeta Tirkiyeyê dike ku van karan rawestîne. Her wiha daxwazê ji YPG dike ku şerê opozisyona niştîmanî Sûrî wata artêşa azad nekin û derfetê nedin Tirkiye ku van karan bike. Ji bo heman mijarê Fesla Yusuf di daxuyaniyekê de ji arkê re got, li şûna Tirkiye êrişî Kurdan li Rojava û Bakurê Kurdistanê dike bila şerê terorê kiriba û alîkar ba di serkeftina Kongreyê Cenêv sê de. وەک دیارێ گۆدوێ دەما داوی دێ ێریشی حکوومەتا ترکی سەر هەرێمی مەی کوردی گەلێکی دژوار بوون و هەرێمی بەم بەباران دکێ و بتایبەت هەرەما عەفرینێ و گوندەوارێ وێ و ئەمزانن ژی گۆت دەمەک درێژ دژی باژارێ مەی کوردی کوردستانە باکوور ژی تۆباران دکێ و دۆرپێجانێ لەسەر ملەتێ مەچێتکە ئەفکارە تەفدیجێ شەرمەزارکردنەیە و ئەم دبێژن ژە حکوومەتا ترکی تێخواستن گۆبەری گۆشەڕێ ملەتێ کورد بکە شەڕی تیرۆرێ بکە و فشارێکێ لەسەر جڤاکانە دەولەتی چێکە و ئەف کۆنگرێ جنێڤێ بسەر بکەوێ و چارەسەری ژ ڕەوشا سوورێر بتەڤایر بێدیتن و وەک ملەتێ کورد ئەمژی بگێن ئارمانجێ خۆ. Encûmenê di dawiya daxuyaniya xwe de bang li civaka navdewletî dike ku tۆpbarana Tirkiyeyê rawestîne û rêgirtin li pêş encamdana komkujiyan bike û dîtina çareseriyeke siyasî dirêya bi serxistina Cenêv sê de û biryara hejmara 2254 bicî bike.